Sadullah Aydın, Doğru Haber. Ümmet ve bexalasiya Qudse ra beser lingan. Ümmeta İslamê yek ji meğlubiyet û têkçûna xwe ya herî mezin li Filîstînê girt. Alema İslamê di şer û herba alema Gerbê xaşperestan de di cepheya Filîstînê de meğlub bûn. Qudsa ku sêyemîn bajarê pîrozê İslamê ye û Mescîda Aqsaya ku qibleya ewla Müslümanan hate îşxal kirin. Piştî vê îşxala sed sal berê ümmeta İslamê pişta xwe rast nekir. Nikarin ji îşxalê qirkirin û perçebûnê rizgar û xelas bibin. Nikarin yekîtî û wehdeta xwe bi dest bixin, nikarin bigêjin azadî û serxwebûna xwe ya İslamî. İngiltereya ku wê demê pêşengiya Rojava yanî pêşengiya alema Gerbê bû, li ser axa Filîstînî ya îşxalkirî dewletek Yahudî ya bi navê İsraîlê ava kir. İngiltereyê her destek û piştgirî da şerê Yahudiyên Siyonîst. İngiltereyê ev Siyonîstan ji çar aliyên cîhanê anîn Filîstînê. Ji bo qirkirina gelê Filîstînê bi rê û rêbazên însanî û hovane ji bo Müslümanan ji Quds û Filîstînê paqij bikin, her cure destek dan van Siyonîstan. Xulasa, baregaha herî mezina eskerî ya cîhanê bi navê İsraîl di dilê alema İslamê de li axa pîroza Filîstînê hat ava kirin. Rêxistina terorê ya herî geddar û hov a cîhanê hat ava kirin. Ji wê rojê û vir ve Amerîka û alema Gerbê bi riya vê baregeha herî mezin a leşkerî ya bi navê İsraîl naqoqî, tevlîhevî, îşxalkirin, darbeyên eskerî û her cure xerabiyan li alema İslamê belav dikin. Ümmeta İslamê ji ber vê xançera jehrê ya ku di nav dilê xwe de hatiye lêxistin ji ber vê kulaqan sêrê nikare pişta xwe rast bike û ji ciyê xwe yê ketiye nikare rabe. Şerê bi tofana Aqsayê ku pêşengiya berxwedana İslamî ya bi pêşengiya Hemasê dest pê kir ji bo azadkirina Qudsê û ji nû ve îhyabûna ümmetê firsendeka tarîxî û dîrokî pêkanî. Ger ümmet xwedî li vê şerî derkeve û li cem Filîstînê cih bigire, rizgarkirin û xelaskirina Qudsê nedûre. Ev şer, şerê alema Gerbê û alema İslamê ye, di navbera îtîfaqa Yahudî Xristiyan û ümmeta İslamê de ye. Ger Müslüman di vî şerî de bi ser bikevin wê merheleya derxistina alema Gerbê ji alema İslamê bilestir bibe. Wê ümmeta İslamê di riya rizgarî û serxwebûnê de gavek mezin bavêje. Hewceya ümmeta İslamê vê firsenda tarîxî ji destê xwe dernexîne. Naqoqî û niqaşên di nava xwe de û dijminantiyê xwe yên berê yên Sunî û Şiîtiyê deyne aliyekî dev ji xurandina birînê xwe yên qaşiq û qalik girtine berdin. Ji cudatiyê xwe re tehemmül bikin, bibin yek û xaşperezên nûjen û modern ji axa İslamê derbixin. Di şerê tofana Aqsayê de cephe berfereh dibe. Piştî berxwedana Filîstînê ya İslamî, berxwedana Lübnanê ya İslamî bi serkêşiya Amerîkayê bi Siyonîst û alema Gerbê re giyaşt merheleya şerê topyekûn. Tevger û hereketên Hemas, Hizbullah û Ensarullahê şerê xelasiyê ya ümmetê li ser axa Filîstîn, Lübnan û Yemenê belav kirin. Hêviya ku Iraq û Sûriye, İran û Afganistan di vî şerê pîroz de cî bigirin, roj bi roj xurtir dibe. Niha alema Gerbê bi dengekî bilind dest bi niqaşkirina vê rastiyê kiriye, lewra ev rastî wê ji bo wan bibe kabûsek. Di vê alema İslamê bi hereketê xwe yên berxwedanê, hikûmet û partiyên siyasî, saziyên sivîl, cemaet û mezhebên xwe di vî şerê dînî de ciyê xwe bigirin û vê firsenda tarîxî ji destê xwe dernexînin. Ev şerê pîroz û muqeddes ku li ser hemû Müslümanan ferz e, şerê hebûna ümmetê ye.